Zebûra 36a. Neheqiya nepak dilê min re dibêje, Xofa Xwedê tune li ber çavê wî, çimkî ji xwe razî ye li ber çavê xwe, yanê ew neheqiya xwe digere, ku ew ji ber çava reş be. Çimkî helekariyê li ber çavê xwe dike, ku neheqiya xwe eyan ke, ji ber çava nekeve. Xeberê devê wî neheq û mixenetî ne. Femê wî tune ku qenciyê bike. Nav nivîna xwe de neheqiyê dişêwire. Wê rêyê de disene ku ne qenc e û ji xirabiyê zivêr nabe. Ya Xuda, rema te digihîje heta ezmên û heqiya te heta ewra. Rastiya te mîna çiyayê Xwedê ne, heqiya te mîna bê binya mezin e. Meriv û heywên tu xwey dikî Xuda, rema te çiqas bê himber e Xwedê. Ewladê merivayiyê bin siya perê te de hêwirîne. Ewana ji xêr bereketa mala te têr dibin û ji çemê xwe yî begemkirî didî vexwarinê. Çimkî kaniya jiyînê li cem te ye, bi ronaya te em ronayê dibînin. Rema xwe ji ser naskiriyê xwe nebire û rastiya xwe ji yê sidqê dilê rast. Bira nigê kubara pêl min neke û destê nepaka min ji cî nehejîne. Hema wir ketin yê neheqî dikirin, erdê ketin û êdî nikaribûn rabûn.